Bismillahirrahmanirrahim. Gelin Müslümana asrama îro da nexweşîn ki pirçê biye ku vê nexweşînê ji kanserê xerabtir e, ji vîrusa xerabtir e, ji vê korona jî xerabtir e. Vê nexweşînê navê menfieta koretiya menfietê. Ku pirê miletê mere bala xwedekê ku îro bûne kolê menfietê. Menfiet tişkî wisa pîs e, tişkî wisa pîs e, nexweşîn kî wisa giran e ku di her vücuda me da tamamê organa me da xwebicî kiriye ku hevaltiye qedan diye, biratiye qedan diye li gelekî ciya di bala odekî bav û kur bev re xeber nadin. Di bala odekî li ser menfietê. Rojak dünya ava biye heta îro şerrê ku nava devleta de diketine ji sedî notê wî ji bo menfietê ye. Şerrê ku li bilga me jî li dera jî nava gundiya da, nava gunda da ku derketine vî gundî gundî navxistine tu bala odekî sedî notê wî ji bo menfietê ya donûkê erde ya sînor hatiye rakirinê ya ji bo mêşinkiyê ji bo tiştekî wiha berde bi sala dewam kiriye qan dawasî çêbiye. Yani wisa vê nexweşîn tişkî wisa ye ku xweda me xweda ji bîr kiriye. Vê nexweşînê xweda me daha ji bîr kirinê. Aslında pirê miletê xweda ji bîr kirine ji xwe wan ji wan tune ku xweda ji bîr kirine. Hani dibiye el hubbu lillah el bozu lillah. Ji bo Xwedê jî hezke, ji bo Xwedê jî bixwede. Em çi dikin? Em tam tersî wî dikin. Em ji bo Xwedê jî hez nakin, em ji bo Xwedê jî naxêdin. Em tam tersî ji bo menfietê jî hez dikin, em ji bo menfietê jî dixêdin. Tu bala odekî kî bavra dostanî dike ji bo menfietê. Kî ji hev dixêde ji bo menfietê mesela. Çima me got menfietê dînê me, Xwedayê me daye ji bîr kirinê, Hazreti Resulullah dibe ki men tevâdaa li genîn li gînâhu zehebe sulusa dînihi. Dibe kesê ku ji zengîna hez kir sirf ji bo zengîniya wan, ji bo malê wan ji sisiya di do dînê wî diçeke. Mere bala o dide ki heqîqeten de her sinfî da van insana hene. Xwedê di meelima da jene, di doktora da jene, di mela da jene, di şêxa da jene, di gundiya da jene ku sirf zengîna hez dikin ji bûna ku vî însanê zengîn belkî lokî nan bidek yanî. Ya çi îcat ke ji bo Xwedê em ê ji Xweda hez kirin en zengînê dünyaya Xweda ye. Êk me bive Xweda ye, êk me bîne Xweda ye. Xwedayê Teala di Qur'anê dibêje ki ne'letallahi alel kazibîn. Kîv rakin elet devere. Ev ayet xas û am e ji zengîna ra, ji feqîra ra, ji ereba ra, ji her kesî ra ev ayet tê gotine mesela ku kîv rakin elet devere. Ne'let kî ayete ne'let şeytan hatiye. Em royê çend careke meazime tüfê ne'let çavê şeytan vere. Halbuki van virê ku tên kirinê ji sedî notê wî ji bo menfietê tê kirinê. Xwedê kî jî vira bike ne'let lê diberanî. Çi îcab te gelî Müslümana, Xwedê feqîr ji dimire kefenkî bixwe dibe, o zengîn ji dimire kefenkî dimire. A do Birleşik Arap Emirlikleri mezinê wan mir, televizyonê ku 19 milyar dolar sermayê wî hebe, 19 milyar dolar çi bir tenê kefen bixwara be, ji kefen pêştir tiştekî tune ye. Îca gelî Müslümana elbette ki em bişxulin bira malî milkê me hebe, ereba me hebe ama em il malê siwarin. Nekil mal li me siwarê gelî Müslümana. Zaman zaman vî malê xwe jî li gorî madiyata xwe em hinkî pê xêr û xêrata jî bikin anî. Hê ku me îman jî hinda nekiriye gelî Müslümana, em zû berî zû ji xwe tevbe bikin, em bal Xwedayê ve Xweda herin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê da, hûn tev emanetê Xweda bin.